Dijminatiya gel e. Îxanet nûkertiya dijmin e. Îxanet firotina keramet milet û welat e. Gelê Kurd gelekî azadîxwaz e. Ti caran. Qirêjiya îxanetê di nava xwe de qebil nakin. Her kes bila bizane. Gelê Kurd. Wê bi mezinkirina tekoşînê. Îxanetê bifatisêne. Kesî îxanetê li gelê xwe dike. Bizanibin. Îxanet wê neyê efîkirin. Wê hesab were pirsîn. Ne tarîtiya zindanan û ne derabên hesin yên girtîgehan dikarin têyîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja em bi bernameyeke din dîsa bi we re ne. Naveroka bernameya me ya îro em ji we re radigihînin li gelek bajaran ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan çalakî hatin pêşxistin. Li Wanê, li Stenbolê, li Îzmirê û li gelek deveran çalakî li dijî tecrîdê û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rengekî aştiyane û her wiha li dijî zilm û zordariya li ser girtîgehan çalakî hatin lidarxistin. Yek ji malbatên girtiyan xwişka jina tekoşer a bi navê Hacer Xelîl li girtîgeha Qeyserî dimîne, navê xwişka wê Leyla Xelîl e. Wê ew jî di nava bernameya me de beşdarî bernamî bibe. Em ê agahiyên dawî jê bipirsin di derbarî xwişka wê û her wiha rewşa çalakiyan di çi astekî de ne. Dîsa li zindanên Mêrsînê, Îzmîrê û gelek deverên din jî çalakî jî berdewam dikin. Him malbatên girtiyan, sazî û rêxistinên civakî, her wiha saziyên û malbatên Saziyên alîkarî û hevkariya bi malbatên girtiyan re di nav de gelek rêxistin jî tevlî bûn, daxuyanî jî henin. Ji wargehên Azad Orhan Lutis silavên xwe ji bo hevalên xwe yên li zindanên Tirkiye her wiha bi mebesta hatina berxwedana 14 Tîrmehê jî silavên xwe şandine. Ji wargehên Azad gerîlayên Tevgera Azadiyê Berxwedan Amara, Viyan Rizgar, Şervan Korkmaz, Çîçek Ocalan, Ji ber salvegera 42yemîn a berxwedana 14 Tîrmehê ku berxwedana dîrokî li zindana Amedê hatibû weke destaneke dîrokî derketiye holê, bi vê mebestê silav ji hevalên xwe yên girtîgehan tevan şandine û vê rojê bi bîr anîne. Ji wargehên azad nûde nameyekê bi deng ji bo zindanê şandiye û bi taybetî ji bo Deniz Ango Adem Abokan ku li zindanên Tirkiyeyê dimîne lê mixabin me nezanî kîja zindanê dimîne silavên xwe şandiye û herî dawî jî di derbara derbarê nûçeyên girtî û girtîgehan yê vê hefteyê me çend nûçe ji we re berhev kirine dengê berxwedanê dest pê dike. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dijmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkin e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û Na di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin. Di pir aliyan de xwest ala me nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir me dinya nas neke ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Belê, li gelek bajaran ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan çalakî hatin derxistin. Li Wanê gel û xizmên girtiyan li ber avahiya dem Partiyê ya Riya Armûşê çalakiya dawî li tecrîdê bînin pêk anîn. Em ê bi hev re li vê dosyayê guhdarî bikin. Li gelek bajaran ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan çalakî hatin pêkanîn. Li Wanê gel û xizmên girtiyan li ber avaniya dem Partiyê Rêya Armûşê çalakiya dawî li tecrîdê bînin pêkanîn. Li ser navê Tuhaydera Wanê Ezîz Guven daxuyanî xwend û got, Pergala bêhiqûqiya Îmraliyê nîşaneya pergala bêhiqûqî û keyfî ya li Tirkiyê ye. Divê her kes li dijî tecrîda ku hemû nirxên mirovayî û normên hiqûq binpê dike têkoşînê bike. Daxuyanî bi çalakiya rûniştinê û berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Li Edenê jî gel û xizmên girtiyan di hefteya duwazdemîn de çûn ber avaniya AKP'ê. Polêsan dora avaniya AKP'ê girtin û xwestin girse bela bikin. Girse di bin dorpêça polîsan de çalakiya rûniştinê pêk anî. Hevserokê Giştî yê dem Partiya Edenê Seyfettîn Aydemîr axivî û got, Heta tecrîda li Îmraliyê bi dawî bibe em ê li ber avaniya AKP'ê bin û hewldanên polîsan jî şermezar kir. Çalakî bi berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Li Mêrsînê jî çalakiya xizmên girtiyan di hefteya duwazdemîn de dewam kir. Di çalakiyê de Hevseroka dem Partiya Mêrsînê Reşat Aşan axivî û got, Israra di tecrîdê de israra di şer de ye. Şer jî tu pirsgirêkan çareser nake. Heta ku desteserkirina mafên girtiyan û tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan ji holê rabe, wê tekoşîna me dewam bike. Li Mêrdînê jî dayikên aştiyê, xizmên girtiyan û siyasetmedarên Kurd li ber avaniya AKP'ê kom bûn. Di çalakiyê de parlamenterên dem Partiyê George Aslan axifî û bang li Wezareta Edaletê kir ku demildest dawî li tecrîdê bînin. Li ser navê malbatê girtiyan Fettah Tekîn jî axifî û diyar kir ku tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan li ser tevahiya gelê Kurd tê meşandin. Piştî axaftinan girseya gel çalakiya rûniştina pênc deqîqeyan pêk anî û çalakî bi dawî bû. Li Stenbolê jî li ber Girtîgeha Bakirkoyê malbatên girtiyan, endamên dem Partiyê û May Tuhaydera Stenbolê ku di nava van çalakiyan de beşdar bûne, him jî daxuyanî dirûşmeyên xwe berz kirine û daxwaza bidawîkirina tecrîdê kirin. Li Stenbolê çi rû dayê em ê bi hev re guhdarî bikin. Li Stenbolê bi pêşengiya malbat û xizmên girtiyan di çerçoveya pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî li pêşiya Zindana Jinan a Bakirköyê Çalakiya Deng Bide Azadiyê hat lidarxistin. Endam û rêveberên dem Partî Matu Hayder û Dayikên Aştiyê jî beşdar bûn. Di çalakiyê de Fînce Akman axivî û ev peyam da. Heger kîja ûjdan, kîja dewlet kare vî tişta qebûl bike, kîja xwedî ûjdan, kîja dayîk kare vî tişta qebûl bike, em îstêrim ûjdana xwedî ûjdan. Xwedî maf, xwedî tu bêjin em berpirsiyar in, vî tiştaya nayê qebûlkirinê. Hevseroka ma TUHAYDER'ê Dîlek Sönmez Demir jî got, Heta tecrîd rabe wê têkoşîna xwe bidomînin. Doktor Özgür olana kadar biz bu eylemimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar buradayız. Piştî axaftinan Çalakiya rûniştinê hat lidarxistin û tecrîd hat şermezarkirin. Belê em ê hinekî vê rewşê bişopînin. Di rojeva me ye serekeyê çalakiyên malbatên girtiyan, saziyên civaka sivîlê û saziyên mafê mirovan e. Her wiha gelek saziyên têkildarî rewşa malbatên girtiyan jî hene. Em ê van bişopînin. Yek ji ji xwişkên jinên tekoşer ku di girtîgehên Tirkiye de hatine girtin Leyla Xelîl niha ser xeta telefona me amade ye. Bi xwe jî xwişka jina tekoşer a bi navê Hacer Xelîl li girtîgeha Qeyseriyeyê dimîne. Ev demeke ew jî beşdarî çalakiyan bûye. Em ê derbarê wê jî bipirsin û di derbarê rewşa zindanan, tecrîd û çalakiyên malbatên girtiyan li hember tecrîdê bi çi astî de ne, çiqas dikarin bibin bersiv em ê vê jî ji birêz Leyla Xelîl bipirsin. Birêz Leyla Xelîl hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Dem baş ser ser û ser çava. Her bijî Em jî spasiya we dikin we em tevî bernameyê kirine em dengê xwe bigînin girtiyê zîndana ser sêr û ser çava. Baş e pirsa me yê destpêkê niha li gorî ku pêngava duyemîn ya berxwedana zindanan hatiye destpêkirin ku çalakî ji çar însanî û vir ve rengê xwe guherî Em dixwazin derbarê rewşa Hacer Xelîl bipirsin. Çi agahiyê we derbarê rewşa wê heye û bi giştî rewşa girtiyan çawa ye eger ku agahî gihiştine dest we em dixwazin vê mijarê binirxînin fermo. Sêrida silav û rêz ji bo we û ji bo hemû girtiyên me yî zîndana û hemû gelê me yî welatparêz. Û bi rihê berxwedaniya 19 Tîrmehê bi şoreşa 19 Tîrmehê li Rojavayê Kurdistanê û tumî tumî Kurdistanê em silavê xwe ji hemiya re bi rê dikin. Zatê bi xwe Hacer ji çarê Nîsanê de biryar girtin ku em ê têkevin qonaxa duyemîn berxwedana zîndana ji bo Huru rêberê mey, rêberê netewî, rêber Apo, tecrîd her diçe ser zêdetir dibe, ji bo wê jî çalakî kirin. Ema ji bo rewşa Hacer Xelîl Yûsif bi teybet xwîşka min, ev çend meh çê bîn zate bi xwe li Şehbayê dimînim. Ev çend meh çê bîn min dengê xwe Yanî dengê wê bi xwe nekirî. Ema bi dayika min re, bi xwîşka min re axifî bî. Gotî me dawî û çalakiya xwe niye. Bes ema çi gotine, çi kirine, çi bi ser ketî, çi bi ser neketî. Hevalê delal bi Xwedê ez wê tiştî baş nizanim binirxînim. Yanî agahiyê min li we zêdetir jê tune ye. Bes ema di an de em kênin bi giştî ser zîndana deng in, ser rewşa heyî deng in. Lê ena rewşa heyî bi giştî di hundir Tirkiyê de rewşekî pirî yanî giran e. Ser girtiya re jî, ser gel re jî, ser bi giştî giran tê derbaskirin. Em zanin yanî timî timî Kurdistanê we ye. Li ser me Rojava jî bi vî awî tê çêkirin lê eno dewleta Tirk û hêzên hegemonîk bi destê wana ev zehmetiyê ser me çêdikin bi giştî bi hev ve girêdaye û dixwazin di vê şexsa Rêber Apo de jî hemû gel û tekoşer û berxwedanvana giştî ji hev di qut bikin. Belê. Bi vî rengî yanê rewş li ber çava ye. Ê ew çalakiyên ku niha dibin birêz Leyla ev çalakiyên ku niha dibin hûn çawa dibînin? Yanî têrê dikinê divê çi bê kirin? Yanî em dibînin gelek deveran çalakî hene. Li Mêrsînê, Stenbolê, li Îzmîrê, li Mêr, li Wanê, li gelek deveran. Ev çalakî çiqas in dibin bersiv hûn jî dişopînin ji bo malbatên girtiyan? Bi rastî heger em çi bikin, em çi bikin, em kê yanê berxwedaniyê wana rojekê di bin destê faşizma Tirk de yanê têrê nake. Ez em dibên yanê ez jî dibêm û gel tevahî jî berxwedanvan jî em hemû gelê Kurd Geres em ji vê zêdetir çalakiyê xwe bikin. Em li meydana bin. Îdî bes e, dem hatiye. Yanê em çi bikin, em ne poşman in ji bo Rêber Apo. Û em çi bikin ji bo vê gelî jî, vê gelî haqas li ber xwe didê, lê eno dijminê me jî dijminekî hov e, tiştî nas nake. Belê. Em. Yanê li vê dewletê xwe hiqûqnas dibînin, vê dewletê yanê dinirin çi rewş tê derbaskirin, çi li Bakurê Kurdistanê dibe, çi li Rojava dibe, çi li Başûr dibe, çi li Rojhilat dibe, Kurdekî be li ku derê heye li gerek li ser piya biskinê, yekîtiya xwe xurt bikin. Yanê ez dibêm em ê bi vî rengî bi ser kevin pêgînin armanca xwe. Ew dixwazin me qir bikin em jî li hember wana yekîtiya xwe û çalakiyê xwe hîn zêdetir bikin. Belê. Baş e. Em di rewşekî giran re derbas dibin. Baş e hinekî werin bi taybetî hinek rewşa girtiyên nexweşî hene. Bi xwe li gor qanûna Tirkiye hinek ji wan jî qerara wan derketîn werin berdan jî înfaza wan yanî dema girtiya girtîbûna wan jî qediya ye lê dewleta Tirkî paşve dixe. Yanî tu vê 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 siyasetê çima dewleta Tirk dike? Ev dewleta Tirk qanûnê xwe pir qanûn xwe hene. Qanûn derxistine ema gorî qanûna nêzîk xwe û dewleta xwe nabe. Belê. Ji ber vê jî ew ew îxanetê li qanûnê xwe dike. Yanê niha em bibin girtiyê me hene, niha Rojava jî hene, xebera me jê heye yek em nas dikin. Li vi derê we ewê xwe temam bîye yanê salê di xwe temam bîne ceza lê xistine sê mehe. Belê. Yanê pir qanûnê xwe rast dibê qanûn derxistine ema bi gor wê qanûna jî nameşê yanê gerek jî şopandinek ji dewletên navnetewî, dewletên mezin yanê ê xwe hiqûqnas dibînin. Biborînin gewriya min xetimî walla. Belê rehet be. Ev kes yanê girtiyê me nexweş hene yanê di qanûna wî de geres însanê nexweş di zîndanê de nemînin gerek em bibin Umrê di qanûna dinyayê de umr bi ser 75 ket di zîndanê de nemînin ema her tişt bî bûyî Belê girtiyên 80 salî 86 salî jî henin ne 70 heta girtiyên heşt rewşa wan nexweşî wan giran jî dayê berdan dewlet siyasetekî bi vî rengî dimeşîne. Yanê bi rastî ev ji dewletên Hevkariyê wî re dikin û ji wan jî tê xwestin ev qanûn teşkêro derxistî hoqisa însan nexweş dibin, girtî nexweş dibin yanê wext hatî girtî werin berdan ceza dikê yanê bi vî rengî dewleta tirk dixwaze me qir bike qir bike eslen me dixwaze yanê kurda qir bike bes ema nikênê ew dema çûye. Yanî tu dibêjî tu dibêjî ev siyaseta ku li ser girtiyên ku înfaza wan qediyaye û her wiha li hember girtiyên nexweş û li hember tevayî girtiyan û tecrîd jî bi armanca wê qirkirina li ser gelê Kurd e. Yanî tu bi vî rengî tu dinirxînî. Erê wela ez bi vî rengî dinirxînim. Li'enno wextê qanûna derdixînê û pêk nînê hedef jê hev e. Belê. Yanî dixwaze me ji hev qut bike, dixwaze bi vî tûnî bes ema bi vî rengî nikênê gelê Kurd qir bike û qut bike. Dem çûye, ser re çûye. Arta dem çi tê xwestin? Berê xwe bidê zîndana, berê xwe bidê siyasetmedara, berê xwe bidê Îmraliyê. Çareserî li Îmraliyê ye. Ev em yanî em vê tiştî dibînin yanî çareseriya Rojhilata Navîn giştî li Îmraliyê ye. Belê tevî ku bixabin dewleta Tirk vê vê jî dizane muxetabê çareseriyê li tevayî Tirkiye û Bakurê Kurdistan Rêber Apo ye lê dîsa jî em dinerin siyaseta qirkirinê wek we anî ziman berdewam dike. Baş e ji niha û pê ve Em ji niha û pê ve wek gelê Kurd hem malbatên girtiya jî hûn yek ji wan malbatan in, ji niha û pê ve gerek çi bê kirin? Yanî em di warê pratîkî de, di warê jiyanê de divê gel li hember vê vê êrîşa qirkirinê we bi nav kir, we bi nav nîşana wê jî nîşan da. Ji niha û pê ve divê çi bê kirin di pratîkê de? Bi rastî ji niha û pê ve bangewaziya min ji gelê Kurd, Ji gelê aştîxwaz, gelê her kesekî xwe bi namûs û şeref dibîne ji ber dawya xwe ve û axa xwe ve gerek çi hat ser milê wan bikin bes e. Em bi şev û roj bixebitin. Belê. Ê dibê em yanê em li hember vî dijminî tewra xwe derxînin. Em xwe bi yek kin. Û û em ê bi çûtûnî vê dijminî bişkînin, bi yekîtiya xwe, bi helbesta xwe yî yekemîn yanê em bidin pêş em hene û em hîn çalakiyê xwe zêdetir bikin. Niha ev. Tiştê li Başûr tê kirin em protesto dikin. Em şermezar dikin. Pîşa gel mekevin. Yanê pîşa biborînin, pîşa dijmin mekevin. Yanê dijmin dawiya îxanetê çi dike dibê te xêr bi mîsalekî me bav û kala heye dibê te xêr bi xwe neke tu mijî nakê dawiya wî tune ye. Yanê êdî bes e kî di ku derê de li dijî vê hereketê, li dijî vê şoreşê, li dijî vê însanetiyê heger kî şaş diherikê milo vegerin ser xeta rast. Îdî bes e. Em hatine astakî herî jûr arta gelê Kurd nete tineykirin. Lew Erdogan çiqas û dewleta Tirk çiqa girtiyê me di zîndana de bêlê? Em ti carî li vi derê narawestin. Em ê tim û dawiya berxwedaniya zîndana dikin. Zate em dibên bi rihê berxwedaniya zîndana em ê vê tekoşînê vê xetê bibin serî. Yan azadî, yan azadî, yan serkeftin, yan serkeftin. Bilî vê tiştik ji me re nemoyî. Yekîtiya xwe em ê xurt bikin û em ê li ser piya bin. Belê birêz Leyla Xelîl ji bo beşdariya te em gelek spas dikin, em serkeftinê ji we re dixwazin. Dem baş. Sax bê, dem baş, em jî serkeftin ji bo hemiyan. Her bijî spas dikim. Li ber zindanên Mêrsîn û Îzmîrê malbatên girtiyan ji bertek nîşanî himberî tecrîda ku li ser Rêber Apo hatî kirin û zextên li zindanan û bi çalakiyên xwe vê tecrîdê şermezar kirin. Bi pêşengiya malbat û xizmên girtiyan li pêşiya zindanên dewleta Tirk çalakiyên Deng Bide Azadiyê didomin. Çalakiyên vê heftiyê li ber zindana Tarsusa Mêrsînê, zindana Kiriklar Bucayê ya Îzmîrê pêk hatin. Li Mersînê çalakiya malbatên girtiyan 13 hefte li pey xwe hiştin. Di çalakiyê de Hevserokê dem Partiyê Mersînê Reşat Aşan axivî û got, Desthilata AKP-MHP li hemberê Kurdan polîtîkayên nîjadperest dimeşîne. Em carekî din bang dikin ji bo aştî û aramiya vî welatî demildest tecrîda li ser Birêz Ocalan rakin. Li Îzmîrê jî malbatên girtiyan li pêşiya zindana Kiriklar a Bucayê hatin ba hev. Di çalakiyê de Hevserokê dem Partiyê Îzmîrê Mehmet Kuruş axivî û got, Tirkiye ji her aliyê ve di nav neçariyê de ye. Sedema sereke ya xîzanî, talan û binpêkirina mafên mirovan polîtîkayên AKP-MHP'ê ne. Divê desthilat derhal dawî li van polîtîkayan bîne. Ji bo mayîndekirina aştî û demokrasiyê tecrîda li ser Birêz Ocalan rakin. Anahtarı ise Kürt sorunun çözümüne bağlı. Kürt sorunu muhataplarıyla konuşulmadan çözülebilecek bir mesele değil. Kürtler arasında ayrı bir yeri olan ve savaşa dair sözünü, barışa dair sözünü güçlü biçimde söyleyebilecek bütün aktörlerle görüşmek dışında başka bir seçenek yok. Bu temelde Sayın Abdullah Öcalan ile görüşmenin Ji wargehên Azad Orhan Lutus Azad Orhan Lutus Berê biborin ji wargehên Azad Orhan Lutus silavên xwe ji bo hevalên xwe yên li zindanên Tirkiye dişîne û bi vê mebestê jî peyamên girîng jî ji wan re dişîne. Em bi hev re guhdarî bikin. Merheba heval, hevalên di zindanê de îro ber xwe didin, bi taybet hemî hevala yek bi yek silav dikim. Navê min Orhan Lotus, jixwe hevalên nas dikin, zindanê de nas dikin. Ez taybet silavê xwe hevalê Erdal Polat, Îsmet Aqin, hevalên ku îro nizanim kîjan derketine kîjan zindanê de ne, ew ya hê min nîne dibe naviyana nevêjim ama baş bizanin hûn hemû bîra me dane. Em li ji çiyayên azad, tijî, hesret û dilsozî ebêjim we silav dikim. Hûn pêvajoyê dişopînin. Em em we dişopînin qasî îmkan û firseta. Rewşê dişopînin. Berxwedaneke dîrokî heye. Di nav vî berxwedana dîrokî de bûyîn tê de di nav vê hewaya berxwedanê de bûyîn bêguman. Şanaziyeke mezin e, berpirsiyariyên me yê dîrokî hene. Berpirsiyariyên me yê dîrokî hene, em van bi van berpirsiyariya hewl didin xwedî li van berpirsiyariya derên. Em zana hesreta we hemî ew e hûn jî rojekê werin bi hev dora mekanên ku em berê bi hev dora mane rûnên bi hev dora di van sengera de pişt bidine hev du. Em hemû hevala yek bi yek silav dikin. Rewşa me baş e. Rewşa hemû hevala baş e. Hûn pêvajoyê dişopînin. Heval tenê meraqa me hûn in. Rewşa çi ye çi nîne. Tecrîdeke girankirî heye. Em baş zanin tecrîda li Îmraliyê niha ser we jî bandor dike. Ama Ez bawer dikim hûn bi meneyeke, hêza meneyekî mezin ber xwe didin. Rêbertî got hêza herî mezin hêza meneyê ye. Wî milê de bawer dikim hûn heta bêjin we xwe kûr kiriye. Hêvî hêvîdar im ku bi hêza meneyê hêj xwe kûrtir bikin û xwedî berpirsyariyên xwe yên dîrokî derkevin. Em jî Hemû hewldana me ser vê heqîqetê, ser vê rastiyê xwe kûrkirin e, berpirsyariyên xwe yên dîrokî pêk anîne. Bi kurtasî vana dibêjim. Naxwazim dirêj bikim. Dixwast me dixwast em bi hevdu re aslında van mekana bimînin. Hemû hevalên çiya niha yê gel min in, kêleka min in, tenişta min in, yek bi yek silavê xwe ji we re dişînin. Bi hesret û bîriyeke mezin we hemû hevala hemêz dikin û hemû hevala re serkeftinê dixwazin. Çi em dikevine çardeh tîrmehê hemû heval zanin. Em çardeh tîrmehê careke din şehîdên çardeh tîrmehê bi minnetdarî bîr dînin. Hûn jî mekanên çardeh tîrmehê dane, qadeke rêbertî dane. Bawer dikim bi vî Hêz û cidiyetê hûn tevdigerin. Em we silav dikin. Hezkirinê xwe dubare ji we re dişînin. Em zanin barê ser milê me yê dîrokî giran e. Barê we jî giran e. Ema şoreşgerî jî xwe xistina barê bin barê giran e. Vî barî em dimeşin. Meşa me yê ser vî esasî be. Em ê hewl bidin meşa me de ti qusûr derneyê. Bi kurtasî vana dibêjin, we bi bêrî û hezkirin silav dikin, bi coşeke çiyayî em ser kar in, em ê her ser kar bin, ji we re serkeftinê dixwazim, silav û hezkirinê. Ev siyaset siyasetê qirkirinê ye, siyaseta înkara Kurd e. Bes e, bangê me ji bo wan ev e. Bes e, yanî bê vîjdanê, va bê merhemetê, va bê hiqûqiyê nekin. Ev tevgera azadiya Kurd mafdar e, heqîqetek e. Hûn çiqasî hatin ser we nikabûn tune bikira, tasfiye bikira. Divê heqîqetê hûn qebûl bikin. Ji wargehên azad girtiyên Tevgera Azadiya Kurdistanê Berxwedan Amara, Viyan Rizgar, Şervan Korkmaz, Çîçek Ocalan bi mebesta 42yemîn salvegera berxwedana 14 Tîrmehê li ku li zindana Amedê silavên xwe li tevayî girtiyên azadiyê li wan dikin û her wiha bi vê mebestê jî vê berxwedana dîrokî jî careke din bi rihê dilsoziyê tînin ziman. Em ê bi hev re li nameya van girtî van gerîlayên Tevgera Azadiyê ku ji bo girtiyên doza azadiyê şandine bi hev re guhdarî bikin. Dem baş heval, navê min Berxwedan Amar e. Serî de heval em ji bo 14 Tîrmeyê, ji bo şehîdan şoreşê, şehîdan Kurdistanê em ê heval Kemal Pîr. Akif Yilmaz, heval Alî Çîçek, Mehmet Xeyrî Durmuş. Em serî de hevalan em bîr tînin, em silava em dişînin. Em em dizanin ji bo em jî gelê azadiya Kurdistanê em jî nişû de em dişopînin. Pengava zindanê de berxwedaniyê hatiye meşandin. Em hevalan silav dikin. Em jî heval em gelê azadiya Kurdistanê em jî em çiya de ne. Hemû hevalan berxwe zindanê de Bakurê Kurdistanê metropolê de hemû zindan de em hevalan em silava xwe dişînin. Heval hûn jî dizanin em jî dizanin. Hevalan zindanê de berxwedaniya dimeşînin têxişîna hevalan de mezinkirina de em hez digirin. Em ji bo em kêfxweş in. Em şopdarê hevalan de em didomînin. Ji bo esasê em jî hevalan em silav dikin. Têkoşîna heval zindanê de hevalan de çiqas hevalan têkoşîn dimeşînin em evqas azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de em evqas nêz dibin. 2024 ji bo pengava azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de hem hevalan zîndana de em hevalan çiya de berxwedaniya dimeşînin, şer dimeşînin, Zap, Avaşin, Metîna hevalan ber xwe didin, cepher de hevalan ber xwe didin. Em hevalan em bîr tînin. Em jî dizanin, heval jî hemû heval jî dizanin, gelê me jî dizanin. Ev pengav, ev 2024 ji bo ji bo me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Em dizanin dijmin dagirkerî evqas teng bûye, evqas be çare maye. Ji bo hemû daran Bakurê Kurdistanê gelê me welatparêz zîndana êrîş gerîlayan êrîş dike. Heval jî dizanin niha cihayê Kurdistanê de heva dagirkeran evqas êrîş dike, xwezayê xwezayê êrîş dike, gelê me welatparêz êrîş dike, gerîlayan êrîş dike. Em evqas li vir em berxwedaniyê em dimeşînin, em evqas bi têkoşîna xwe em mezin dikin. Ji bo em dijwar em şer dikin li vir. Heval ji hemû dizanin em ber xwe bidin, em berxwedaniya xwe em mezin bikin. Hevalan zîndanê, gelê me welatparêz hemû em çiqas li vir em têkoşîna xwe em mezin bikin, em evqas Kurdistanê em azad bikin. Azadiya Rêber Apo azadiya hem cîhanê ye, azadiya gelê Kurd e. Em dizanin dijmin evqas bê çare maye, evqas teng bûye, evqas diçin hevdîtinê diçin ji bo NATO diçin, diçin hevkariya PDK, hevkariya Iraqê hevdîtin dikin ji bo bê çare maye artıq. Dijmin evqas hovane şer dike bê çare maye, ev destekê jî ten hevalan têkoşînê zîndana têkoşîn dimeşînin, ev destekê jî herî mezin e zaten. Heval çiqas têkoşîna xwe mezin dike zîndana de em evqas em hez digirin. Dijmin ev qas bê çare dibîne. Em ser vê esasî em hemû hevalan em hem gelê me welatparêz hevalan Bakurê Kurdistanê metropolê de ber xwe didin zindana de em jî dişopînin li vir. Ji bo esasê em jî em ev qas berxwedaniya me me bidomînin em ev qas jî em nêzî azadiya Rêber Apo jî em em dibînin. Em ji ji wê esasê em hemû hevalan zindana de em silav dikin. Em dibêjin bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî hemû hevalan serkeftin. Navê min Viyan Rizgar. Bi vê vesîleyê ku em nêzî 14 Tîrmehê dibin, ser vê esasê me xwest ku em silav û hezkirinên xwe ji we re rê bikin. Her kêlî ku em di nav çiyayên Kurdistanê de jiyan dikin, tekoşîn û berxwedaniya we bi bîr dînin. Di salvegera 14 Tîrmehê de Çawa ku di şexsê her çar hevalên me de di zîndanan de ber xwe dan û gihîştin şehadetê, em niha li çiyayên Kurdistanê bi çalakiyên mezin ve vê rojê pêşwazî dikin. Dibe ku wekî kesayet em hevdu nas nekin, lê belê bi ruh û can û bi yek armancê tekoşîna me digihîje hevdu. Ev tekoşîna ku hûn di zîndanên Tirkiyeyê de didin meşandin, her kêliyên wê hêzekî pir mezin di me de ava dike. Wekî ku hûn jî dizanin dijminê dagirker dixwaze gelê Kurd û tevgerê têk bibe. Ema îrade û berxwedaniya gelê Kurd, pêşengiya wan ewqas xurt e ku her êrîşên dijmin vala derdixe û berxwedaniya ku hevalên me yên di zîndanan de didin meşandin, hêrsa vî dijminî zêde dike ku bi her awayî û her şêwazî, her teknîkî ser gerîla bi kar dîne, nikare. Hêz û îradeya wan wenda bike. Nikare pêşengtiya wan wenda bike. Gerîla bi pêşengiya xwe di riya Zîlan û Egîdan de her roj tekoşînê zêde dike û bi çalakî û şerên xwe her tim dijmin ser piyan dixîne. Wê jî bizanibin ku û em. Hemû milîtanên vê dozê şopdarê pêşengî û berxwedaniyê wan in û em ê di demekî pir kurt de hevdu di welatê xwe de, di Kurdistana xwe ya azad de bi serokê xwe re jiyan bikin. Li ser vî esasî me xwest hûn bizanibin her tim di dil û mejiyê me de ne û her tim di dil û mejiyê me de cihê xwe digirin. Bi hezkirin û rêhevaltiya PKK'ê ve em we hemêz dikin û silavên xwe ji we re rê dikin. Heval, navê min Şerwan Qurqmaz. Wisa li serî de li serê çiya de heya vekunê girtîgehê wisa em zehf silaman ji bo hevalanê nêzî çardê tîrmeyê dibîno. Heval wisa mesela çardê tîrmeyê mesela heval hevalên girtîgehê wisa dest kirdin be pêvajo wisa berxwedaniyekî zehf zehf mezin mesela îradeyekî zehf mezin dest kirdin be gurevê birçîbûnê piştî wî dest kirdin be gurevê wî hevdîtinê li gel malbatê xwe ya nebê wekîlê xwe ya nebê dadwerê xwe ya nebê çawa dibêje heval li wir berxwedaniyekî demeşênin mesela heval em li vir mesela bi heyecan degrî mesela moral degrî mesela em ji ber wî ji bo wî heyecanê PKK mesela berxwedaniya PKK mesela tu caran nakewê mesela vê îradeyê mesela nakewê ew îradej mesela li ku derê odê hemû li serokayetî odê em jî dixwazîn bew rêge pîroza biçîn vê Kurdistana azad nekin Rêber Apo li serî de azad nekin mesela vê berxwedaniyê qut nakin çawa dizanin nav nûçeyê jî de dewleta Tirk mesela hovane şer dike nikare didî hêzî wî nagihije te gerîla deçêt nizanim gunda vala dike bi ser gundana topbaraneke Her tem balafirê şer nizanim helîkopter nizanim bi ser gunda re dibe. Ji ber wê tenê gelê me bitirsin. Gelê me ji ber xwe didin yanî. Yanî mesela wê hêzeş gerîlayên azadiyê Kurdistan li ku derê wê dênê hemûyan mesela heval li berxwedaniya zindanê dênê. Hevalên ku hene bi zîndanê ber xwe didin mesela heval gureva birçîbûnê nizanim heval wisa çawa malbata xwe nabînin mesela hemû vê hêzê heval li wir li vir tê li Berxwedaniya serokayetî o tê. Mesela li îradeyê serokayetî û îdeolojî serokayetî o hemûyî tê. Şar heval destpêkî wisa berxwedaniya meşan berdewam kirdin. Mesela hevalên meş piştî vî mesela dest kirdin bi vê berxwedaniyê. Bew xeta mesela dest kirdin bi bew berxwedaniyê. Mesela vê berxwedaniyê berxwedaniyekî mesela zehf mezinî lê derket li zîndanê de. Mesela van çar heval mesela çawa dest kirdin bi berxwedaniyek wisa çalakiyekî mesela wisa Li der xistin mesela li hember vî dagîrkerê mesela hevalên me jî niha mesela bi vê jopê de diçin, bi vê xete de diçin, bi vê çizgiyê de diçin. Van hevalane mesela li zîndanê de dekiriye mesela dewletê yekser çawa dibêje bêçare kirdiye, yekser pûçî kirdiye. Heval mesela em mesela heval li wir berxwedaniyek demeşênin heval mesela gerîlayên Azadiyên Kurdistanê jî mesela heval bi vê berxwedaniyê jiyan dikin. Bi vê berxwedaniya mesela wisa çawa mesela heval Li nav nûçeyê de dide wisa agahî digihêje te ye me mesela na hevalan dibêjin dibêjin hevalan girtîgehê vê gureve pêşxistine nû. Mesela heval em jî li vir mesela heyecanî pê digirin, moralî pê digirin. Serokayetî mesela vê berxwe îdeolojiyekî wisa pêş xist mesela hevalên me jî destpêkî li girtîgehê de vê çarevalê wisa berxwedaniyekî wisa em pêş xist mesela hevalên me jî wisa mesela çawa dibêje pile pile mesela berxwedaniyekî wisa mezin pêş xist. Heval wisa em jî xwest min peyamek wisa li dengê berxwedan wisa bişenî ji bo hevalan. Hem têkoşîna hevalan, hem berxwedaniya hevalan, hem îradeyê hevalan wisa biyenîne ser ziman ji bo hevalên girtîgehê li dengê berxwedanî. Em jî li vir zaf silav maneyê ji bo hevalan. Li ser çiyayê de heya vekunê metrepola heya vekunê zîndanê Amedê heya vekunê hevalên Girtîgehê em zaf silav manê ji bo hevalan. Em dizanîn berxwedaniyê ser dixin vê Kurdistana azad dikin. Heya vekunê vê Kurdistana azad nekin em dev dest li vî berxwedaniyê hilnagirin. Divê serokayetiya xwe me azad bikin, Kurdistan azad bikin. Heval ewan hevalane ke hin li çeperê ne wisa têkoşîna me hanî mesela hemû ji bo Îmraliyê em jî wisa li 2024 de Wisa em jî dixwazîn vê sala bikeyne azadiya serokayetî, azadiya Kurdistanê. Hemû hevalên mesela li dilê me de jiyan dikin. Em serkeftin ji bo têkoşîna we, serkeftin ji bo berxwedaniya we deşênîn. Silavê hezkirina xwe ji bo ji bo êve re deşênîn. Em bawer in ke hevalên me ber xwe didin serokayetiya xwe azad bikin. Em dibêjin heval bê serok jiyan nabe, bijî serokayetî, bijî berxwedaniya zîndanê. Navê min Çîçek Ocalan e. Wekî gerîlayeke hêja star. Me dixwesta em dengekî ji bo tevahî hevalên heps û zindana de, ji bo tevahî hezkiriyên Kurdistanê dengekî rê bikin. Ê belkî niha em nêzî çardeh tîrmehê dibin. Bi wesîleya vê rojê. Me dixwest em dengekî ji we re rê bikin, berxwedaniya we silav bikin. Yanî ew berxwedaniya ku wê rojê hatiye meşandin, çardeh tîrmehê, yanî hûn hûn berdewamiya wê berxwedaniyê ne. Hûn berdewamiya wê dîrokê ne. Ew berxwedaniya ku hingê hatî meşandin derbeyekî çawa dilê dewleta Tirk a dagirker da, heman demê niha ne. Ew berxwedaniya ku hûn didin meşandin li li tevahê hepsê zindanên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê derbeyekî yanî pir mezin di dilê dewleta Tirk a dagirker dide. Heman demê berxwedaniya gerîlayan hinekî di qadên Xakurkê, Zap, Avaşî, Metîna tê meşandin derbeyekî pir mezin di dilê dewleta Tirk a dagirker dide. Dewleta Tirk a dagirker çi bike bila bike, em dest ji vê berxwedaniya xwe bernadin. Ev berxwedaniya me qeynaxê herî mezin wê win bin û her tim berxwedaniya ku hûn didin meşandin em hêz jê didin. Em ê daha bêhtir berxwedaniya xwe mezin bikin û daha bêhtir ber xwe bidin. Ev berxwedanê ku hûn didin meşandin aslinde ne hêz tenê ne di nade gerîla, dide tevahî gelê cîhanê, dide tevahî gelê Kurd, dide tevahî hezkiriyên Kurdistanê. Berxwedaniya we berxwedaniyekî pir mezin e, em silav dikin, em we hemiya yek bi yek hembêz dikin û bi hêviya rojên azad ve li çiyayên azad em hevdu bibînin. Li ser Sûrê Amedê em ê serokatî hembêz bikin û ev berxwedaniya ku hûn didin meşandin em ê meşa azadiyê bidomînin. Enî heman demê li Îmralê jî berxwedaniyekî pir mezin tê meşandin. Qeynaxê berxwedaniya me jî û ya we jî hemî jî li Îmraliyê. Em serokê xwe azad bikin, gelê xwe azad bikin, jiyanekî azad bi hevdu re jiyan bikin. Ji bona vê çendê jî ez berxwedaniya silav dikim û hemiya yek bi yek hembêz dikim û bi hêviyan rojên azad ve heval. Ji bo îdayê me yê vê salê yanî sala 2024 an em ê daha bêhtir berxwedaniya xwe mezin bikin. Yanî serokê xwe em ê azad bikin bi van çalakiyê xwe. Ev çalakî ku niha em dikin ew jî berxwedaniya we ye. Em ê daha yanî em ê Kurdistanekî azad de li çiyayên azad jiyan bikin. Yanî dewleta Tirk a dagirker çi bike bila bike jî nikare berxwedaniya me bisekinîne, nikare berxwedaniya we bisekinîne û li vê rê ez bi dawî dikim, ez we hemiya hembêz dikim, silavê xwe ji we re hemiya re rê dikim. Belê ji wargehên azad dîsa Ararat nû nameyekê bi deng ji bo zindanê şandiyê bi taybetî jî ji bo hevalê xwe Deniz ango Adem Abokan ku li zindana Tirkiyeyê dimîne, li zindanên Tirkiyeyê dimîne, navê zindanê me negirtiye, silavên xwe şandiye, em ê bi hev re li vê nameyê guhdarî bikin. Navê min Ararat Nûda. Destpêkê ji bo bernameyê Tirêjên Rojê wisa ku hemû hevalên zîndanê de guhdar dikin, dengê xwe gihandin hêstekî pir pîroz e. Niha zîndan jî nav berxwedaniyek mezin de ye. Aslında saye berxwedaniya zîndanê de malbatê me nû nû fêr dibin tecrîd çiqa giran e jî. Çalakiyekî pir pîroz pir bi wate ye. Em hemû hevala wisa Yan berxwedaniya wan ji dil hîs dikin û pîroz dikin berxwedaniya wan. Wisa mekanekî wisa ye ku mirov zêdetir hevok hevok wisa roj roj saniye saniye tecrîtê wisa ser lêhûrbûn dike û îdaya ya şikandina tecrîtê dide. Zîndan jî niha vê berxwedanî vê çalakî de ne. Û em dizanin ku hemû berxwedanvan dilê wan ku çiyayên azad de bin, mekanên azad de bin û wisa têkoşîn bikin wisa ye. Ema dilê hevalan jî her tim hevalên zindanê re ne, bi berxwedanî wan re ne. Berxwedaniyekî pîroz e nav çeperên dijmin de. Xwedî doza xwe derketin, pey doza xwe bûyîn, neketina ya rehabilitasyonê. Ji ber vê yekê wisa yek û yek hemû hevala silav dikim, hezkirinê xwe, bîrîkirina xwe pare dikim û hîvî dikim demek kurt de bi serokatî re demên azad jî yê azad de em hemû wisa bigihên hev. Yan kîjan zîndanê ye nizanim ama wisa hevalek Denîz Abûkan yan berî berî de zîndana Tarsûsê bû, Tarsus Kadın Cezaevi bû. Ama piştre niha kîjan zîndanê de nizanim. Û birayê wê Adem Abûkan her du kara wisa ji dil silavê xwe rê dikin. Hêvî dikim demek kurt ev jî bigihên rojên azad. Belê guhdarên hêja li vê nameyê jî me guhdarî kir Deniz û Adem Abûkan berê li girtîgeha Tersûsê lê niha bi rastî jî agahî di derbarê rewşa wan de li ber destê me tune yî li kîja girtîgehê dimînin. Heta ku eger ku derfet hebe em ê di nimê pêş de cihê girtîgeha wan diyar bikin û ji guhdarê me re ku ji gerîlayên azadiyê ku ji me re name şandine em ê bigihînin wan. Herî dawî jî em dixwazin vê jî bidin. Tora nûçeyên me hene di derbarê girtî û girtîgehan de çalakiyên di derbarê girtîgehan de em ê bi hev re guhdarî bikin. Endamê UHD Durmaz, Divê girtîgehên tîpên ya û se bêne girtin. Endamê UHD ê Wanê parêzer Cihat Durmaz diyar kir, piştî sala 2016 heft girtîgehên tîpên Y û şeş girtîgehên tîpên S'yê hatine avakirin. Parêzer Cihat Durmaz anî ziman ku wan serdana van girtîgehan kirine û got, Ev girtîgeh ji bo tecrîdkirina girtiyan û girtî ji hev dûr bimînin hatine avakirin. Girtî ji bilî saet û nîvê hemû wextê xwe di hucreyan de derbas dikin. Girtî di hefteyê de yek an jî du saetan dikarin hev bibînin, ji bo vê jî girtî qawişan weke çalên mirinê bi nav dikin. Parêzer Cîhat Durmaz got, Li girtîgeha tîpe se Îdirê heta niha çar girtiyan bi awayên guman jiyana xwe ji dest dane. Parêzer Cîhat Durmaz bal kişande li ser tecrîdkirina Rêber Abdullah Ocalan û got, Tecrîd êdî veguheriye polîtîkayeke faşîzan. Ev jî li ser bingeha polîtîkayên înkar, asîmîlasyon û îmhayê têne meşandin. Weke hiqûqnasan em daxwaz dikin ku girtîgehên Y û S bêne girtin. Divê desthilatdarî bibîne ku ev girtîgeh û siyaseta tecrîdê çareserî nînin. Ji bo girtina girtîgehên tîpên S, Y û H de Yekîtiya Baroyên Tirkiye û gelek saziyên sivîl dest bi xebatan kirine. Em ê vê yekê bibin rojeva raya giştî û ya meclisê ji bo girtina van girtîgehan kar û xebatê bimeşînin. Li şûna avakirina van girtîgehên nû, divê rejîma înfazê û binpêkirinên li girtîgehan têne kirin bêne axaftin û nîqaşkirin. Jiyan pîroz e û her kes nikare mudaxeleya mafê jiyana mirovan bike. Çalakiya Deng Bide Azadiyê heta tecrîd radibe dê tekoşîn bidomîne. Bi pêşengiya xizmên girtiyan di çerçoveya kampanya ji bo Abdullah Ocalan Azadî ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya demokratîk de li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê çalakiya Deng Bide Azadiyê hate lidarxistin. Komeleya Hiqûqî û Piştevaniyê ya bi malbatên girtî û hikûmxwaran re ya Marmarayê, Matu Haider, Dayikên Aştiyê, rêveberên Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan, dem Partiyê, û gelek welatî jî tevlî çalakiyê bûn. Koma ku bi çepik û tilîliya meşiya pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê, gelek caran dûrişme Bijî berxwedana zindanan, tecrîd sûcê li dijî mirovatiyê ye, em ê bi berxwedanê bi ser bikevin berz kirin. Finca Akman ku kurê wê Yaqûb Akman li girtîgeha hejmara siyemîn ya Tîpe F'yê ya Silîvriyeyê dê tê ragirtin di çalakiyê de axivî. Akman xwest ku her kesên ku xwedî wijdan bertek nîşanî tiştên ku li girtîgehan diqewimin bidin. Piştre jî çalakiya rûniştinê hate lidarxistin. Hevseroka MATUHAYDER Dîlek Sönmez Demir jî di çalakiyê de anî ziman ku heta tecrîd bê rakirin dê tekoşîn û çalakiyên wan bidomînin. Abdulsettar Uzer ê di girtîgeha Marmarayê de tê girtin, banga xwedîderketina Rêber Apo li her kesî kir. Ji bo şikandina sîstema tecrîd, îşkenceyê û qirkirinê çalakiya girtiyan a bi dirûşmeya Deng bide azadiyê dewam dike. Yek ji kesên ku tevlî berxwedana li zindanan bûye, girtiyê HPG Abdulsettar Uzer ê birîndarî hate dîlgirtin. Dadgeha Tirk 31 caran cezayê muebedê yê girankirî li Ozer birî. Abdulsettar Ozer têkildarî tecrîda li Îmraliyê ji Ajansa Nûçeyan a Firatê re axivî û wiha dibêje, Eger ji bo Rêber Apo planeke tecrîdê hebe, divê planeke me ji bo azadkirina Rêber Apo hebe. Mesele ev qasî vekirî û zelal e. Eger ku hûn ji xwe re dibêjin hêzên demokrasiyê yên Kurd, divê hûn hemû wezîfeyên ji bo ronîkirin û zanekirina gelan bi cih bînin. Em xwedî vê derfetê ne ku vê yekê her roj û bi her şêwazê vebêjin û teşhîr bikin. Tenê em bizanin ku hêza demokratîk. Di stratejiya rêxistinî û çalakiyê re derbas dibe. Hêzên demokrasiyê yên Tirkiye jî ji bo tecrîdê bikin mijara nîqaşê divê bi rastî jî xwe veguherînin hêza demokrasiyê. Di vê çerçeveyê de em bang li her kesî ku xwedî wijdan û exlaq dikin ku ji bo mafê xwe yê jiyanê, azadiya xwe li dijî tecrîdê helwest nîşan bidin û em hemû bi hev re daxwaza ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî belavî her derê bikin. Welatiyê bi navê Mustafa Yaşar ê 68% astengdar e û ji ber parvekirinên li ser medya dîjîtal hatibû binçavkirin, hate girtin. Di navbera salên 1996 an û 2000 î dema li girtîgehê dihat ragirtin, beşdarî rojiya mirinê bûbû û pirsgirikên tenduristiyê dijiya. Ji ber van pirsgirikan di sala 2019 de hate berdan û di heştê tîrmehê de dîsa hate girtin. Li gel rapora astengdariyê ya 68% her wiha nexweşiya Wernicke Korsakoffê ye bi îdiaya propagandaya rêxistinê salek û şeş meh û 22 roj cezayê hepsê li Yaşar hate birîn û şandin girtîgeha Metrîsê. Parêzera Yaşar Gulîzer Tuncer da zanîn ku parvekirinên muwekilî wî têkildarî hevalên wî yên di girtîgehê de û yên jiyana xwe ji dest dan de ye. Dayika Aştiyê Vesîle Çerî li navçeya Mêrdîn Artuklu duh sibehê jiyana xwe ji dest da. Dayika Aştiyê Wesîle Çerî dayika du şehîdên azadiyê bû. Kurê Vesîle Çerî, Nîha Çerî ango Elî Betal di sala 1988 an de li Mêrdînê, Ferhan Çerî ango Elî Betal jî di sala 1998 an li Toqatê di şerê li dijî hêzên dagirkeriyê de şehîd bûn. Vesîle Çerî salên dirêj di nava Meclisa Dayikên Aştiyê de ji bo aştî û azadiyê de tekoşîn dikir. Cenazeyê Dayika Aştiyê Wesîle Çerî li Goristana Texa Ofîsê ji aliyê girseyeke qelebalix ve hate veşartin û li gundê Mûsikî şîn hate danîn. Belê gudarê hêja me hatin daye bernameya xwe heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆش کراوە کە بتوانێت ئەو.